از دخوازم جوارا بحث رندخان بکم رندخان کچا محمد علی ونسه مالباتا محمد علی ونس به نام سرهدانک دبکو هم بیستبن جبر کو پشتی تکچوینا سرهدانا شیخ سعید اف مالبات سرهدانک نو لسر آخا کردستان دست بیکر لدر دورا باتمان ساسونه و قوزلخه اف سرهدان چه بو رندخان جی کچا سروکه و سرهدانه بو امر ویجی دوی سرهدانه دا دومیا او فرماندارک بو فرماندار چیای مرتوی بو سرهدان دو سالا برخودا و ترکیه تک بر دجمنان تک بر حتی وی آسته که komutanên Türk Cemal Madaloğlu xwest ku li hevhatinek bike bi Mihemed Axa re lê mixabin ev li hevhatin çê nebû û cardin şer bi aliyê Tirkiye ve xurttir bû û serhildanê têk birin. Rindêxan jî di vê demê de dema ku serhildan têk çû tevî hevalên xwe ve xwest ku xelkên li wê herêmê berbisînor ve koç bikin. Di vê koçberiyê de parastinan ji nû zarok û pîremêr û pîrejina bikin. Lê di vê rêwîtiyê de rastî êrişên hovane hatin. Di van êrişê hovane de pirî kes jiyana xwe ji destan hevalên rindêxanên şehîd ketin bavê wê jî heman demî wisa şehîd ket û rindêxan jî bi awayekî birîndar ket destê dijmin. Ji ber ku rindêxan keçikek cêhatî û xweşik bû komutan dilê bi nêzîkatiyek nexweş xwest ku nêzîkî rindêxan be lê li wê teklîfek kir. Ji rindêxan re got an tu yê bi xanîmet bibîya min an tu yê bi xwesteka xwe bibîjina min ez ê mühletek bidim te ku hetanî sibê tu li ser vê tiştê bifikirî. Rindêxan li ser vê tiştê fikirî û biryarek da dema ku roj avêt dotina royê çêbû rindêxan rabû xwe xemiland bi awayekî herî xweş derket hemberî komutan û got ez bi jinitiya te xeyîr dibim qebûl dikim lê şertekî min heye divê em li ser axa malbata min nebin em ji vir dûr herin. Komutan jî vê tiştê qebûl kir û got sînora axa malbata we ku dere rindêxan got sînora axa malbata me ser pira Melebadê ye. Ev dema ku hatin ser pira Melebadê rindêxan got ku ez dixwazim cara dawiyê li axa bav û kalê xwe temaşe bikim û rabû ser dîwara pirê pira Melebadê. Dema ku li axê temaşe kir li av temaşe kir yekser tiştek tenê di heşê wê dabû. Ew dixwast ku xwe azad bike. Laşê xwe azad bike, parastina şerefa xwe bike. û ew xwe avêt berda avê. Dema ku rindêxan piştî vê bûyerê helbestek li ser navê rindêxan heye ez dixwazim wê helbestê ji we re bixwînim. Dibêje ezim rinda rindêxan keça mîr û axa û çiyan. Ey Tirkê tacik karê we çi ye li van çiyan. Rindê bûye namdar ez dimirim birîndar û bêzar. Teslîm nabim destê neyar û naçim bê ar. Em dikarin bibêjin ku divê di ehlaqa jinên bindesta netewên bindesta û taybetî jî di jinên Kurd de sê xalên sereke hebin. Yek ji wan hezkirina ax ya duduyan parastina şerefa navê xwe malbata xwe û kurdayetiya xwe û ya sisêyan tekoşîna azadiyê ku em van her sê xala jî di jiyana rindêxan de dibînin. Ez spas dikim.